Mîdas Ezîzî berdevkê Hevdîtina Niştimanî ya Demokrat li Sûriyê mîvanê min e. Kek Mîdas bi xêr hatî. Ev dem bi dem behsa sazkirina ya jî lidarxistina kongreya ENKSê tê kirin heta niha nediyar e. Vê mehê ye meha bê, vê mehê meha bê. Xelk dixwaze bizanibe kengî kongreya encûmenê tê kirin. Çima vê pirsê ji te dikim? Ji ber ku hûn nû tevlî ENKSê encûmena Kurdî bûne. Dem baş e mamoste Dilbixwîn. Bi rastî ême wek hevdîtina niştimanî em nû ne yanî em nû derbasî encûmenê dibin û em ne beşek in ji komîte amadekar a ku ji bo kongir li dar keve. Lê wek em agahdar in bi rastî demek nêzîk wê kongir li dar keve û ev texîra çêbî jî ji ber ew sazkirin û hezkirinê tê kirin ji bo ku encûmen bi rêk û pêk her bi rastî kongirekî bi rêk û pêk li dar keve. Li ku derê wê çêbibe? Li Qamişlo. Li Qamişlo çêbe. Hûn qet axifîne meselen kesên ku nikarin beşdar bibin yanî weke delege, weke endamên kongrê beşdar bibin ew ew çawa dibe? Ez bawer im Mekanîzma wê mebesta min. Bawer im wê ti astengiyê mezin tune bin. Ez bawer dikim ti astengî tune be ji ber ku wê Amerîkan agahdar bin û ez ne bawer im jî di vê rewşa ku em tê derbas bin rewşa PYD'ye desthilata a ku niha li wê herêmê Ez ne bawer im wê tu problema çêkin. Aha yani wê rê bidin tu Ez bawer dikim. Aha. Yani Amerîkî wê agadar bin. Belê. Wê Amerîkî nehêlin ku Ez bawer kesek zerarê bigihîne ji Ez bawer im. Aha. Ji ber ku ji 2011 de hatiye avakirin ev 2022 ne salên dirêj çûn. Belê rast. Hûn çûne nava encûmenê. Hûn bi çi armancê ketine nava encûmenê yanî hedefa we çi ye? Belê. Bi rastî yanî em bixwazin nexwazin Encûmena Niştimanî sîwaneke ji Kurdan re yî, navnîşaneke ji Kurdan re yî. Xerakirina encûmenê ne ji berjewendiyê Kurdan re yî. Qetan ji ber wê jî ême wek hevdîtina niştimanî herdem em alîkar bûn, herdem em piştgir bûn ji encûmenê re. Me xwe dît beşek ji encûmenê di warê siyasî de tev kêmasî û lewaziyê ku encûmen tê derbas dibe, di baweriya min dîsa jî dimîne nîşanek ji me re wek Kurdan re. Em hêvîdar in vê derbasbûna me ji encûmenê re bi biraderê me yê partiyên hene di hundirê encûmenê de em karibin rolekê bilîzin ji bo nûjenkirina encûmenê bi rastî gelekî pêwîst e û miletê me îro çavê wan li vî kongirî yê. Xelk hêviya li ser vî kongirî girê didin ji ber wê jî heger hinek axaftin di ragihandinê çêdibe yan sosyal medya çêdibe xelkê heqê xelkê yê ku nas bikin ev kongir ku dere wê çi çêbibe wê çi guhertin bin Ev pirsnî giring in û ji mafê miletê me yî nas bike. Ev navnîşana ku ev encûmen ciyê baweriya xelkê yî. Ji ber wê jî mafê xelkê rexne jî bikin, mafê xelkê biaxivin û bizanibin çi çê dibe îro di hundirê encûmenê de. Baş e, çi guhertin lazim in ji encûmenê re? Meselen yanî divê çi were kirin? Xelk gelek tiştan dibêje. Ez xwe gelek tiştan dibînim. Lê li gor kesên ku hûn di nava encûmenê de divê encûmen di çi warî de xwe biguhere? Divê çi guhertina di nava xwe de çê bike? Bi rastî yanî kongreyê encûmenê gelekî teexîr bûye û rewşa Sûrî a tevayî piştî krîza wê piştî şoreşa Sûrî ev dehê sala derbas bû. Di baweriya min de hewceyek heye îro lêvegereke ji vî qonaxê û derbas bû 10 salê derbas bû. Gelek guhertinên mezin çêbûn Sûrî de, gelek guhertinên mezin di herêmê çêbûne. Pêwîst e xîtaba siyasî ya encûmenê gorî van guhertinê ku çêbûne. Yanî em nikarin îro Xîtaba encûmenê, nerînê encûmenê ji rewşa Sûriyê re bi tevayî re yan jî di rewşa Kurdî re bimîne ew nerînê 2011 de. Gelek guhertin çêbû. Ji ber wê jî ji bo ku em karibin encûmen nûjen bikin di baweriya min de gaveke navber jê lazim e. Ew gav girêdayî çûna em ê karibin vê hevbendiyê han. Encûmen hevbendî ye. Ev hevbendî ji warê xwe yê hizbayetî derkeve têkeve warekî dezgehî. Bibe dezgehek nûnertiya Kurda bike di hemû aliya de. Aha, meselen behsa wê yekê tê kirin ku PDKSê bêhtir giranê xwe daye ser ENKSê yan jî aliyên din yên ku di nava encûmenê de zêde ne aktîf in nikarin rola xwe bibînin. Meselen hûn nû ketine nava ENKSê hûn ê bikaribin xwedî rol bin tê de? Em ê hewl bidin bi rastî û ji bo PDKSê, PDKSê em bixwazin nexwazin partîk sereke yî, weznek wê heyî, giranbûnek wê heyî, rolek wê heyî. Ji ber wê jî heger car caran xelk xwe bid berê xwe bidin PDKSê ji mafê xelkê yî. Ji ber ku partîk sereke yî, berpirsyariya wê li ber guhertinê ku çêbibe di encûmenê de bêtir ji berpirsyariya hevdîtina niştimanî yan partîk dê di hundirê encûmenê de. Ji ber wê jî Eger rexne jî bê kirin gerek hinek biraderê me Tehemul bikin yani. Tehemul bikin. Tehemulê wan rexneyan bikin. Yani kesên xwe mezin dibînin gerek Belê rast e, tehemula belê rast e. rexneyên giran jî bikin. Belê rast e. Kek Mîdas mesela yani. Tu salên dûr û dirêj î tu di nava siyasetê de yî. Bi rastî hebûna ENKS'ê hebûneke rast û di cihê xwe de ye di nava îtîlafê de? Tu dixwazî Ji ber ku çima ez vê pirsê dikim? Ji ber ku yanî tu tevî kîjan Kurdî vedikî ji ber ku binpêkirinê li Efrînê têre kirin, serê kanî û girê spî, tu bi xwe jî xelkê Dirbêsiyan nêzikî nêzikî wan deranî grûpên çekdar in. Girêdayî Artêşa Niştimanî ya Sûriyê ne. Belê. Û îtîlaf jî xwedî wan e. Yanî dibêje her çiqas tesîra min tune lê xwedî wan e. Ene kesê di nava îtîlafê de çi dike? Ev îtîlafa ku li ber çavên wê Efrîn ewqas binpêkirin lê têne kirin. Tu dixwaze ez pirsiveke atifî ji te re bêjim ya pirsiveke siyasî? Ji ber ku bi rastî ev mijar gelekî giring e û hinekî mêranî jê re lazim e. Mêranî ke ku çilo mere biryarê bistîne. Biryarek ku tu tê bimînî jî di baweriya min de mêranî jê re lazim e û tu jê vekişî jî mêranî jê re lazim e. Ji ber ku tê beramberî hev bike. Gelo sûde jê çi ye? Fêde jê çi ye? Eger tê de bimînî. Tê dimîne. Yan fêda wê çi ye yan zerara wê çi ye? Derketina wê jî gelo fêda wê çi ye zerara wê çi ye? Pirsa herî girîng di baweriya min de gelo bedîl çi ye? Pirsek gelekî divê em li ser bisekinin beriya ku em biryarekê bistînin. Bedîl hevpeymaniya li gel PYD'ê? Ê ne heger ew peyda biva mane îtîlaf tehsîl hasil e di baweriya min de. Heger ew diyalog bi ser keta bi rastî em tev di çavdêrê wê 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 diyalogê ne. Heger ew diyalog pê pêk here di baweriya min de hewce namîne ne îtîlaf û ne xeynî îtîlaf. Dibînin manasa kurdî ew em dikarin bi hebûna xwe bi yekîtiya xwe Bi bi dengekî em karin herin li cem opozisyonê jî biaxivin, li cem rejîmê jî biaxivin, li cem dewletê navnetewî jî biaxivin, lê mixabin ji xwe tu zanî rewş çawa yî û li ku sekinî ew diyalog hena rawestiyayî. Dimîne ser ciddiya Amerîkî, eger Amerîkî bi rastî cidî bin û ew diyalog bi ser keve, ji xwe di baweriya min de guftugo li ser mesela îtîlafê mabûn nemabûn dibîn tehsîl hasil e. Yanî meselen Amerîkî cidî ne ji ber ku Amerîkiyan Nizanim yanî bi gora ku ez dibînim vê carê mesela Amerîkiyan hem aliyê PYD dîtin hem ENKS dîtin qet behsa diyaloga Kurdî Kurdî nekirin. Yanî ev tê wê manê Amerîkî ecebe ne cidî ne di mesela lihevkirina Kurdan de? Ez dibêjim projeyek Amerîkî heye. Projeya Amerîkî ne wek me difikirin bi rastî. Yanî tiştek stratejî li cem wan heye. Car caran yanî bêhna fireyî cem wan heye. Wek dibê melefa tev bi hevdû girêdayî ne. Yanî belkî çav me di Kurda de keş me pêşiya Amerîka tune ye. Ne wisa ye. Yanî Melefatî îqlîmî hene, melefatî girêdayî bi hundirê Sûriyê re, melefatî dewlî hene, dewlê dewlê fail di melefê Sûrî de, têkiliyê Amerîkana bi wan re, ev giş girêdayî ne bi melefê Kurdî û bi melefê Sûrî tevayî re. Ji ber wê jî di baweriya me de em hinkî belkî lez in, belkî hinkî ji ber ku em qelenê wê de tînin, hinkî em dibînin ne cidî ne. Lê di baweriya me de Amerîkî wê bibin serî. Ne îro be, salek dî ye. Lê ev proje wê her serî. Fifty fifty hûn dixwazin li Rojavayê Kurdistanê? Mesela ne mesela 50-50 di baweriya min de mesela çilo em karibin wek erebî dibin şerekakê çêkin şerekak heqîqî be em ser bişuxulin yani îro sibêg em dakevin sinduq ew bera ew bera hikm bike Heger cesaret dikin biçin eger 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 hûn cesaret dikin herin hilbijartina sinduqan Yani ene kesê cesaret ez vê pirsê yani rastî dixwazim bizanim. Hûn sibê gotin hilbijartin heye. Ene kesê amade ye biçe hilbijartinan. Cesaret dike biçe hilbijartinan? Ez bawerim yani demek jêr lazim e. Qonax wek wek carê du di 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 hokayekê de û di Hewlêr de hat hat peymîna ku çêbû di baweriya min de salek yani wext dan ku ji bo karibin van Nik pirsgirêkên din çareser bibin, piştî wê mero kare here hilbijartinê. Ez ê tiştekî ji te re bêjim kak Dilbixwîn. Ev raya min şexsî ye. Em daketin hilbijartinê Salih Muslim derket em qebûl dikin bi çavê xwe. Hûn ê qebûl bikin? Tu problem tune cem me. Heger Salih Muslim derkeve, Birêz Aldar derkeve, yek ji PYD kî ji wan derkeve Kurdê Sûriyê min dibêjin. Kurdê Sûriyê ne Kurdê Tirkî. Kî ji wan derkeve di hilbijartinê de em ê em ê îhtirama wî bigirin, îhtirama wê hilbijartinê bigirin û wê îtîrafê jî bigirin. Lê Ev dimîne mesela xelkê girêdayî û xelk dengê xwe bidin wan. Belkî ew dernekevin. Lê heger ew derkevin, heger derkevin, em ê hurmeta wê derketinê bigirin bi rastî. Û hilbijartin bi Kurdê Bakur hene li wir berpirsên ne veşartî, bi rastî ne veşartî. Yani ew ê ku îdare dikin fiiliyen ew manê yek ji pirsgirêk îro hene di nav me Kurdê Sûrî de ew ne yek ji pirsgirêk e. Ger ew derkevin beşekî baş pirsgirêkê Kurdê Sûrî çareser dibe. Çareser dibe bi rastî yanî gelek caran ez vê jî dixwazim bizanibim. Yanî mesela ene kesê her dike problem, asteng, kadroyên Bakur hene, Kurdê Bakur hene, ewana rêveberê dikin, ewana veşartîne li pişt perdê. Ew mesûl in lê li pêş perdê Kurdê Rojava ne. Ev tenê wisa yanî bi dokument in yan jî tenê wisa ene kesê cem xwe de van tiştan re dibêje. Mamoste li ser wê erdê xuya yî ne mesela dokumentê yanî kawadirê wan ez mirovekî ji Dirbêsiyê me. Îro êg Dirbêsiyê birêv dibe kadrekî PKK yî. Em bi rastî ya dibêjin yanî ez naxwazim vê gotinê ser ragihandinê bêjim. Problema wê çi ye? Nabe yanî. Problemeke mezin e ku çawa problema çi? Em Kurdê Sûrî em dixwazin em xwe rê bibin. Rokê roja wek tevgera siyasî Kurdê Sûrî me tedexul di şe'nekî Kurdê Tirkî nekiriye. Hêvîdar in ew ji hurmeta xisûsiya me bigirin wek çilo Kurdistana Iraqê wek Kurdistana Îranê hurmeta xisûsiya me bigirin. Em em ne qasir in ku Kurdekî birayekî mezin ne ez vê gotinê dixwazim bêjim Kurd dibêjin bere mere Çiçkê gura be ne çûkê bira be. Em ne qasir in ku Kurdekî Başûr yan Kurdekî Bakur yan Kurdekî Rojhilat bê îdara me bike. Kurdê Sûriyeyê xwedî tecrûbeyeke mezin in, mixabin em di rewşeke xerab derbas bûn, em gihaştin qonaxekî û îro ku ew tên îdara me dikin bi zordarî. Ê ew jî dibêjin hûn girêdayî partî ne. Ku ana yanî mixabin ez vê gotinê dibêjim. Herêma Kurdistanê tu nikare wê wê hemberî tedexulatê PKK bike. Bi rastî jî yanî neke ez bervaniyê di ber herêmê dikim ya yanî heya niha jî Herêma Kurdistanê ji me re dibêjin her li hev bikin em piştgiriya we ne. Herin biryara xwe bistînin em ê alîkariya we bikin. Çi biryara we em ê alîkarî bikin. Heya niha jî deriyên siyasî ji me re vedikin wek Kurdê Sûrî. Heya niha jî penaberên Kurdê Sûrî li li Başûrê Kurdistanê alîkarî bi wan tên, xizmeta wan tê kirin. Yanî di baweriya min de yanî kelimet heq yurad biha batil. Yanî dixwazin yanî mesela di Herêma Kurdistanê beramberî PKK bi rastî tiştekî gelekî çewt e. Nayê muqarenekirin. Mala te ava. Zor spas Mîdas Ezîzî berdevkê Hevdîtina Niştimaniya Demokrat li Sûriyê. Mîvanê ba.